لیوراتên Amerîka, Kanada û Meksîkayê Kupaya Cîhanê ya 2026 bicûşek mezîn dest pê kir. Hemû welatên beşdar bîhêviyekê mezîn li tîmên xwadînerîn. Yek ciwan tîman cî tîma neteweyî ya Almanyayê. Almanyayê dî qonaxa komên de performansekî baş nîşan da û xwe gihand qonaxa sî û duyan. Dileyza herî dawî ya Almanyayê de ku bi serketina wan bîdawî bû, Deniz Undav ku bi eslê xwe Kurd e, roleke pîr girîng lîst. Undav bi du golên xwe yan bi kalîte serkeftina tîma xwe misoger kir. Golên vî ne tenê xala sêyemîn cî bo Almanyayê anîn, lê di heman demê de moral û baweriya tîmê cî pîr bilind kirîn. Bi vê serkeftina Nûçe, Almanyayê hêcmara puanên xwe derxîst şeşan û di koma xwe de bû lîder. Ev yek cî bo tîmê gaveke girîng bû, bêr bi pêşdeçûna di turnuvayê de. Deniz Undav ku vekî lîstikvanekî Kurd tê naskirîn, rola sereke divê serkeftinê de lîst. Golên vî ne tenê Almanyayê gihandiyên qonaxa bê, lê di heman demê de moral û pêbaweriya tîmê cî zêde kirîn. Rahêner Nagelsmann di hevpeyînekê de got: Em kefxweşîn ku gihîştîn qonaxa din. Lîstikvanên me pîr hewldan û ev serkeftin ençama kedeke mezîn e. Deniz Undav cî vekî harçar di demên krîtîk de derket pêş. Piştî maça ku bi serketina Almanyayê bîdawî bû, hemû futbolîst û stafên teknîkî di nava kefxweşiyek mezîn de bûn. Deniz Undav cî vekî sterka maçê hadîtîn. Ew bi hevalên xwe re pîrozbahî kir û di hevpeyvîna piştî maçê de ev serkeftin cî bo hemî gelê Almanyayê û bi taybetî cî bo malbata xwe pîroz kir. Ez pîr kefxweşîm ku dîkarim bi vî awayê alîkariya tîma xwe bikîm. Ev du gol cî bo min pîr girîng bûn, lê ya herî girîng ew e ku em vek tîmek serketinê bi dest xîstin. Em ê li ser vê serkeftinê bisekinin û cî bo qonaxên pêş de amade bin, Undav got. Undav ku divê Kupaya Cîhanê de yek cî golên herî girîng avêt bûye hêviya gelê Almanyayê. Ew bi cîhatîbûna xwe ya teknîkî, lêza xwe û şiyana xwe ya girtina derfetan di lîstika xwe de cihê xwe girtiye. Vekî Kurdekî ku li Almanyayê mezîn bûye û cî bo welatê xwe dilîze, Undav cî bo gelek ciwanên Kurd bûye mînak. Bi gihîştina qonaxa sî û duyan, Almanyayê nîşan da ku ew yek cî tîmên bîhêz ên vê turnuvayê ne. Armancawan ew e ku heta dawîyê pêş de biçin û kupayê werbigirîn. Deniz Undav cî bi vê performansa xwe ya balkêş, soz da ku dê heta dawîyê cî bo vê armançê tê bikoşe. Qonaxên pêş de dê bêtîr dicwar bin, lê Almanyayê bi performansa xwe ya lê qonaxa komên û bi saya golên Deniz Undav baweriyekê mezîn bi xwe anî. Kupaya Cîhanê ya 2026 soz dide ku bibe yek cî turnuvayên herî balkêş û bîbandor di dîroka futbolê de. Ich habe erstmal kurdische Wurzeln. No, I don't